Başûrî ku bi pêşengiya jinan hatî destpêkirin, êdî bû malê tevahî civakê, bû malê tevahî jinan ku li vê derkê rojane isyan, rojane serhildan ku têne destpêkirin. Ji bo vê yekê em vir de dibêjin û zaten ji xwe Rêber Apo jî gotiye, ne tenê 8ê Azarê wekû rojekê ku win rojeke tekoşînê bigirine dest. Gereke hemî rojên me bibin rojên tekoşînê, rojên berxwedanê, rojên isyanan li beramberî hemî paşverûtiyên ku li ser jin têne meşandin, li beramberî zihniyetên paşverû, li beramberî mêtingeriya ku li ser jin rojane tê kirin, pêwîst e hemû rojên me bibin rojên tekoşînê, rojên azadiyê, rojên serkeftinê, rojên destxistina mafên xwe. Ji bo vê yekê banga me ji bo tevahî jinan hê ku mil bi mil destê xwe bikin yek ji bo yekîtî, ji bo aramî.